Şabak û artêşa Îsraîlê qaçaxçîtiya çekên rejîma Komara Îslamî bo Şerîaya Rojava asteng kirin. Ajansa Evlekariya Navswê ya Îsraîlê Şabak û artêşa Îsraîlê bi serkeftî barkêşek mêzin jî çekên pêşketî yên jî rejîma Komara Îslamî keşf kirin û desteser kirin ku armanc ev bû ku jî komên terorîstên li Şerîaya Rojava re vêrînşandin. Di barkêşiyê de roket, dronên tekemenî, bombeyên destan û çekên makîneyî hebûn û operasyoneke hewbeş ji bo pêşîgirtina li bêîstikrariya evlehiyê li herêmê hate lîdarxistin.